Silah roj baş hevanlı. Heviterim herkes başa. İro dixwazim beriya saat 12 biqasî çend deqe bora sohbet bikim. Di derbarê Selhedîn Demirtaş de, di derbarê Rojavayê Kurdistanê de, her wiha Sabrî Ok daxuyaniyekê da doh destêk tîvî de hat weşandin. Dixwazim qismekî ku texmîn dikim û eleqedar dike bi were parve bikim. Eger deng baş be, ji kerema xwe re ji min re bêjin, deng baş e ez bidomînim. Deqekî ez hema li peyamê we binêrim. Ji min re bêjin deng baş e ez hema bidomînim. Niha di derbarê Selhedîn Demirtaş de ev demekî ye behsa wê tê kirin û serbestiya wê. Temam e, temam e. Süper. Bi qasî ku em pê hesiyane hatiye piştxwazkirin ji saziyên Yekîtîya Ewropayê, Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê zorekî pir mezin daye ser dewleta Tirkiye ji bo serbestiya Selhedîn Demirtaş. Yani ev şert e. Ne tenê ji bo pêşxistina pêvajoyê, dervey pêvajoyê jî, ji bo siyaseta rojhata navîn, ji bo siyaseta hundirîniya Tirkiye, ji bo aramiya Tirkiye, dewleta Tirkiye mecbûr e Selhedîn Demirtaş berde. Bi qasî ku em zanin di dosya wî de her wiha kesekî din jî heye dibe ew werin berdan. Paşê pê derpê dosyayên din we bikevin rojevê ew ê jî werin berdan. Ama ya Selhedîn anha şert e. Ev yek. Li Tirkiye jî parêzerên birayê wî, parêzerê wî gotin belkî di dema cejnê de, yani îro cejn e, dibe ku bat berdan. Bi vê wesîlê ez cejna Remezanê li we hemiya pîroz dikim. Hêvî dikim ku ev roj bibe wesîle ji bo aştî û aramiya temamê civakên me ên li Kurdistanê û rojhata navîn. Ez hêvî dikim ji Ewropayê ve êdî şer û pevçûn bi dawî bibin û mirov bikaribe dawên xwe, pirsgirêkên xwe bi rêyên diyalogê çareser bike. Pêdiviya me gelekî heye weke civakên rojhata navîn ku em bigêjin medeniyetê. Êdî em meselê xwe bi rêyên diyalogê bi qisedanê çareser bikin. Ev pir muhîm e. Îjar niha li Tirkiye ev pêvajoyek ku em di nav dane çawa pêş dikeve, pir caran wisa îmajekî çêbû ku xitimiye paşê em dibînin ku li gorî atmosfera siyasetê ev normal e. Lê pêvajo nexitimiye, dewam dike. Axaftin hene. Bi qasî ku em pê hesiyane di nava du rojên pêşiya me de Dewlet Bahçelî wê daxuyaniyekî wisa bide ku bikaribe dîsa siyaseta Tirkiye serûbûn bike, bikaribe rojevê bigwarîne. Di nava du rojan de daxuyaniya Dewlet Bahçelî wê dîsa bikeve rojevê. Basa çi dike? Ew ê tabî ew ê dîsa tiştê radîkal bibêje. Yani tiştekî dervey siyaseta Tirkiye bibêje. Yani wisa agahî tên em binêrin nava du roja de çi dibe. Ama di nava ya berdana Selhedîn Demirtaş ji bo çi muhîm e? Ji bo du sedeman ev pêvajo xuya ye hem li gorî tevgera Kurd hem li gorî dewleta Tirkiye çawa ku dixwazin li gorî dilê her du aliyê jî pêş nakeve. Îjar ji wan re hewayekê nû lazim e. Jargonên nû lazim e. Diyalogên nû lazim e. Yani ev niha tiştek ku divê rewşê de Kurd wan re bikin tunê ji ber vê pêvajoyê. Divê mirov heqetan rehet be. Niha ji ber vê pêvajoyê ku hatiye destpêkirin em milletê Kurd tevgera Kurd çi wan da dike? Tenê axaftin heye, ji xwe re daxifin, diyaloge zirara wî tune ji kesekî re. Yani îcab nake mirov bitirse. Dewleta Tirkiye ma nizane Kurd çi dixwazin. Heqê Kurdan çi ye, heqê netewî çi ye? Bi salan e behsa wê tê kirin. Ji ber vê yekê dewleta Tirkiye ji her tiştî heye, ji daxwazên Kurda heye, kesî tiştekî nefrotiye, kesî tiştekî da yani kesî tiştekî berova jî negotiye. Yani tu zirara vê pêvajoyê ji kesekî re tune ye. Tevgera Kurd xwedî tecrübe ye, amade ye. Li gorî xwe, li gorî hin usulan di nava diyalogê de ye bi dewleta Tirkiye re navbênkar hene, didin, distînin. Yani ev pêvajo divê zirar nebîne. Bi her awayê divê mutlaka pêşkeve. Ev
mühime yani. Devlet Bahçeli divê çarçovede eğer bikar be li gorî menfaetên milletan baxfe wê baş bibe nûbûn hevan no tu zerara wî tune nûbûn tin baş e fikrên nû gotinên nû hevokên nû yani hûn dizanin ava gola da bimîne genî dibe dibe tim hereket hebe liv û tevger hebe hem di siyaseta me de hem di şarê me de di tekoşîna me de yani ev mühim e. İja ev pêva jî dibe wesîle ku mirov hinekî liv û tevger hereket bixe nava jiyana xwe ya siyasî. Di daxwazê xwe de jî divê mirov tiştî nû tevlî bike. Yani di siyasetê de tiştê herî hêsan ew e tu bêjî ta ez viya dixwazim. Ê li hemberî te kî heye bîne biborin. Bizanê ser tepsiyekî pêşkêşî te bike. Tiştekî wisa tune. Şer dewam dike. Ez wextê dibêjim şer ez basa cengê dikim, basa tekoşînê dikim. Yani bi her awayê dewam dike. Mesela anha di encama wan diyalogên pozîtîv tê ku em bas dikin li Rojavayê Kurdistanê ev du sê roj e hinekî êriş kêm bûne. Tiştekî xirab e. Êrişa li ser pira qereqûzexê kêm biye, a benda wa tişinê êriş kêm biye. Her çend artêşa Tirkiye bi hîlekarî hewl bide hin baregehên nû ava bike jî ama em zanin êriş hinekî kêm bûne. Ev tiştên baş in. Ji ber zexta ku Amerîkayê de heye ser dewleta Tirkiye agirbest wê li Rojavayê Kurdistanê pêk were. Pêk tê jî. Mecbûr e pêk were. Yani guherîn şert tê. Tu bixwazî nexwazî tê. Dewleta Tirkiye mecbûr e serî bitewîne. Mecbûr e siyaseta xwe biterikîne. Siyaseta eşk. Mesela Hakan Fidan çû Amerîkayê ve geriye hema piştî wî Tayyip Erdogan telefonê Putin kir. Got em çi bikin em qesedê em bihelînin di nava artêşa Sûriyê de. Nikarî. Derî bidigerî ew dewr derbas bû nikarî. Mecbûrî serî bitewîne. Mecbûrî xwe bipeçikînî. Ya ev wisa ye. İja daxuyaniya Sabrî ok mesela gilî û gazincê wan hene derbarê pêvajoyê de. Çawa ku hatiye plan kirib pêş nakeve. Normal diviya bû nava hefteyê hewl da Rêza Öcalan serbest bi hata berdan. Bikare bi hevalê xwe re bikete diyalogê bi rojnamegera. İnsanê ku bixwaze mesela mirovên ku Rêzdar Öcalan di wê qenaetê de ku dikare piştgirî bide pêvajoyê bikare be wan re ev ditin pêk bîne. Ama ew îmkan tune. Tabii vana normalim, vana destpêka pêvajoyê. Ha hefteyê ewl her tişt hatiye plan kir pêş nakeve. Ama di demên pêşme de şik û şüpha min tune Rêzdar Öcalan wê serbest be û bikare be her kesî re ev ditinê pêk bîne. û em jî di nav da yani. Çima nebe? İjar niha me gotibû daxuyaniya Tayyip Erdogan heye ya ku bu vesîla cejna Remezanê pê çêkiriye çi dibêje Partiya Karkerên Kurdistanê divê bê şert û merc goyê xwe bide banga rêberê xwe û çekan dayne. Tamam ev şixa tê zanîn ama Tayyip Erdogan tu jî tiştekî nû bêje ya. Tiştekî nû bibêje, tiştekî pozîtîv bibêje. Ya dev ji zimanê gefî û tehdîtê berdin. Tamam Kurd makulin hûn jî nek makul bin arkadaş ya. Mesela dibêje em xebatên xwe yên ku me di çarçoveyê armanca xwe ya Tirkiyeyê bê terör de dane dest pê kirin li gorî nexşareya xwe bidomînin. Tamam. Dewleta me rêvê kir ji bo banga pêwîst were kirin berpirsêriya xwe pêkanî. Niha dor hatiye ku rêxistin bê şert û merc goyê xwe bide vê bangê. Di vê mijarê de sebra me jî bê sînor nine. Mesela tehdit de heye. Tamam sebra te sînorê sebra te hebe tu çi bikî Tayyip Erdogan. Ya zaten te çi kir. Te bi hezaran êriş pêkaniye di nava hefteyê de wî derser herî parastinê medya. Ya û şerm tune. Hep insan hakikaten şerm nakin. Baş e ku her tişt ne destê wan da ye. Yani em li bendêne ku rêxistin bê ku xwe mijûl bike, xwe fesih bike, çekê xwe bi temamî dayine. Dibêje dînamîkên me yên gerdûnî yani ê navnetewî ê heremî
جبو سرکفتنا پیواژوی که به وی رنگی زمینه که حتی نه قد چه نبیده به پیشکشی مکریه یعنی شرط و مرج مساعدن زمین آماده حتی نه تو فرسنده که اوسا درنکت یا پیشیامه به مجبورم بسر بکیون طایب اردوغان ده بجه دبی گاوا کو ام وی که بسر بخن ان شاء الله و ولات ما به تمامی جبلای خوین رج جبلای دجوار یا چل سالان رزگار ببه کرجی عینی وسط بیجن دبیجن اگر اف مسئله بداوی ببه ملت کرجی و جبلای انکار و ایمهای دولت ترکیه بفلته رزگار ببه هنه کی نفس بگیره یا 100 سال تشیکوانی سری ملت کرد به ام جی هنه کی جب بفلتن آزاد ببن yani vana pencere xwed dinêrin normal em jî pencere xwed dinêrin yani siyaseta ku dewleta Tirkiye aniye serê milletê Kurd yani ez basa siyaseta inkar dikim di encama wê siyasetê de tiştek ku hatiye serê milletê Kurd divê ji holê rabe bi şeklekî em li bêyî wî ne ew jî li pê Tirkiyeyeke bêteror em jî Kurdistanekê bêteror dixwazin temam daxwazê me li derekî de digihêjin ev çi derdi ke ve hortê ji bo ku merû bikaribe daa xwe hal bike divê merû xwe bike pirsgirêk tu xwe nekî daw tu xwe nekî pirsgirêk xwe daneyînî pêşiyê kes mesele te hel nake yani başê ku Kurdan problem derxist rinde problem derbixin çiqa ji destê wetê merû problem derdixe merû xwe milahîm nake tevê sibê du sibê eger şer bi temamî were seknandin ez yani ez mijwara ji berê de gotiye ez însanekî antimîlîtaristim tu dawekî bi şer û pevçûn ne alîgirim bi şer û pevçûn were çareserkirin daîma diyalogê ez sedî sed divê qenaetê de me milletê me milletekî şiyarbûyî ye milletekî zana ye baweriyê me pê heye sibê du sibê şer bi temamî raweste jî milletê me li hember problemekî li hember tehdîtekî dewleta Tirkiye dikare organize bibe serê rake milletê Kurd dev ji tekoşîna çekdarî berde jî divê tu carî dev ji tekoşîna siyasî bernede xweberî ku pêk bike xwarêxistinkirin esas e xwarêxistinkrina siyasî ya perwerdeyî yani merû çawa xweberêxistin bike di meseleyekî negatif de wextê ku hat û sekînî merû divê 24 saatan de bikaribe bi milyonan însan bikeve nava hereketê ev pir mühim e rabe serpiyan û dawa xwe bike ya tu dawa xwe 100 salî çima dihêlî ser pişta gerîla heyf e 40 sale şer dikin tamam şehîdên me hene qehremanên me hene Kurdan li hengiyê xwe nîşan da Kurdan hakikaten li hengiyê xwe îspat kir ji ber vê yekê pêdiviya Kurdan ku piştî vê saetê li hengiyê xwe îspat bike nemay vê heftê jî hefteyê li hengiyê ye bi vê wesilê em hemî li hengiyên xwe şehîdên xwe yên ku divê dozê de canê xwe ji dest dane şehîd bûne em bi rêzdarî bi bîr tênin yani Mahsûn Korkmaz yani Mazlûm Doğan li hengên pir mezin ji nava Kurdan derketine milletê Kurd bi van li hengê xwe serbilind e karakterekî afirandin kevneşopiyekî berxudanê afirandin di nava Kurdan de ji ber vê yekê ew mobilîzasyon hereketa di nava milletê Kurd de divê tim were parastin ev jî rêxistinbûyî ne hevanno endamê konsêya Revebera Keçekê Sabrî Ok dibêje Tayyip Erdoğan wekî din çi gotibû ketim navê dibêje erê di derbarê Sûriyê de mesela hêjî rabiye dibêje em ê rê nedin ku Sûriye perçe bibe temam ya kesî Sûriye perçe nekir çima xwe se tirsî ya 100 sal ji xwe re dibêjin korkma hêjî ditirsin yani di Sûriş dewan an netewî de jî korkma heye di hevoka yekem de ama dîsa jî ditirsin yani Sûriye tu bitirsî netirsî tu çi bibîjî tu bibehecî jî wê ne tenê li Sûriyê li ser hemû xaka Kurdistanê wê azadiya Kurdan were yani îcab nake tu bitirsî yani fayda tirsê ji ecelê re tune yani tu mirina xwe mizekî binêre Tayyip Erdoğan tu mirina xwe
تو تکچونا خو د سرکفتنا کردان دا ببینی تو تک دچی اما وره مینا انسانان سرکفتنا کردان و که سرکفتنا خو ببینه مثلا و دمی تو فلتی و دمی تو جیب سرد کبی مثلا آزادی کردان و که سرکفتنا ترکیه ببینه و دمی تو آزاد بی تو سرکفتی بی تو پسیکولوژیک مرحت بی یا وانا همی تравماتیکن ج رهبرین دولت ترکیه را پسیکولوژ لازمه یا تو تکچونا کردان بنکتنا کردان مرنا کردان تو چماش بر جخورا وکه سرکفتن دبینی جوی منطقی دور کبه مثلا کردین لروجدات کردستانه ایرانه کردین باشور کردین روجاوا وقتی که بون یک ekonomi awan peş ket siyaset awan peş ket xandin û nivîsandina wan û edebiyata wan û çand û kültûra wan peş ket rêveberên dewleta Tirkiye dibe vana weke serkeftinekî bibin yani bi çavê ku li Türkmenan dinêrin bi çavê ku li Qibrîsê binêrin Azeriye dinêrin li Kurda jî wisa binêrin ya û çima xwe dikujin xwe mehv dikin kîn û nefreta dilê xwe de mezin dikin û tem nexweş ketine ya ji ber vê tirsa Kurdan icap nake yani o kîn û nefret icap nake wextê ku wisa bibe pêşketina Tirkiye jî wê demê ji bo Kurdan dibe serkeftin zerara wî ya tune ye yani zerara wî tune ye yani çima naxwazin milletê Anadolî bila dewlemend be zengîn be bila herin Avrupayê geştê û seyranê û çima nava şer û pevçûnan de em bijîn kî ya sal 2025 pêdiviya me heye bi gerê bi geştê bi tatilê û bi her tiştî nîmetên ku mirovahiyê daye însanan nimetên ku vê dünyayê kaînatê pêşkêşî mirovahiyê kiriye ya em jî dixwazin jê fayde bibînin ya bila Türk jê fayde bibînin Kurd jê fayde bibînin yani zerara kesî tune ye dibe merû nekeve rikê hev tu ketî rikê hev tu zerar dikî yani ez tu zerarê divê pêvajoyê de nabînim ya o pêvajoyekî ye diyalog ye bila çê be zerarê wî heye ji kî re ye yani mesela Rezdar Öcalan bi qasî serê derzî hakikaten birêkî dikole mantık û hişmendiya 100 salê a dewleta Tirkiye hêdî bi serî wî derzî dixwaze serûbînkê xirab bike zerara wî çi ji te re heye zerara wî tune kî ya dibêje ez bê şert û merj dixwazim tevgera Kurd te guherîn û veguherîn çê bibe ez dixwazim diyalog çê bibe bê şert ya bê şert diyalog çê bibe ya zerara wî tune kî yani dawa Kurdan ne dawekî wisayê ku merû bikare be ser wî qapat bike ev daw diyalog çê be milletê Kurd şiyarbûyî ye yani hema çê dibe pêş dikeve mesela bala xwe bidine eger hewsa diyalog çê bibe êrişên ser Kurdan rawestin hûn ê bibînin sazî û dezgehên Kurdan li Bakur wê çawa bikiyan wa hereketê wê kurdayetî û kurdbûn çawa pêş bikeve zimanê perwerdê wê çawa wergere ser kurmancî wê çê be endamê konseya revebera kêjekî Sabrîyok dibêje dewleta Tirkiye diya xwe de îsrar dike ciddiyet tune ye hema bes dibêjin çima PKK dev şekan bernade çima kongreya xwe pêk nayîne hevalê me jî gelek caran anî ziman bê rêbera tu kes nikare kongreyê kom bike biryara fesehkirina PKK kes nikare bide ji gerîlayên ku li ser navê rêbera sond xwarine tevlî bûne kes nikare ji wan re bibêje dev ji şekan berdin dewleta Tirk jî vê yekê baş dizane hûn rabûne bi aqlekî dilîzin hûn çawa wisa ciddî tev nagerin hem şer dikin hem zêdetirî nê hezar caran bi şîwazên cûr be cûr êrişên xwe domînin li ser herêmên parastinê yên medyayê hem jî dibin van êrişan de dibêjin werin kongre kom bikin yanî dibêjin werin teslîm bibin ev jî ne tiştekî nû ye ji xwe 40 salan aynî tiştî dibêjin hûn her tim aynî tiştî dibêjin hûn dixwazin ji wan tiştan encam bigirin netîce bigirin helbesta Türkiye divê pêvajoyê de ne erêniye ne pozîtîf e xwe dubare dike gelê Kurd milletekî polîtîk e xwedî têkoşîne berdêl daye bi rastî jî dizane divê zanebûnê de ye eger pêvajoyekî wisa bi pêş bikeve û encam bigire wê bi têkoşînê bibe ancak wekî din nabe bixwe bixwe nabe gava din jî gotu bi ser tepsiyê kesekî ya xwasta daxwazê te nayêne pêşkêşî te nake li Tirkiye li aliyê desthilatariya AKP ve siyaseteke kriz heye têmeşandin ev yek de polîtîkayên wê yên dervê de jî xuya dike dünya tê guhertin rojdatan avîn tê guhertin pirsgirêkên Tirkiye pir alîne kûrin girîngin siyaseta wan a derve hê jî li gorî mantıqa neo Osmanî ye yani dixwazin berfireh bibin heta Afrikaya Bakur jî biçin weke zemanê beriya avabûna Tirkiye
دستوردان مداخله پولیتیکای دولت ترکیه ل سوریه به پرسکریکن هیره و مسئله کورتر بکه یعنی دوزا ایرو پرسکریکی ایرو مزنتر دیگه گرانتر دیگه پشکریه ده کسین کو سری کردان سری ازدیان سری جنان جکریه دولت ترکیه به وی سیاست خواه مسئله حل که tam beravaji li Suriye jî li rojata navîn jî meselê kûrtir dike. Siyaset xitimiye, akademisyen nikarin baxifin, rewşenbîr nikarin karê xwe bikin, zanîngeh ne azadin, civak ne demokratîk e, ne azad e. Yani ji ku derê ve li halê dewleta Tirkiye binêrî heyniye. Bê istikrarî heye. Li her derê alozî, krîz, pirsgirêk heye. Aboriya wan jî serûbin bîye. Yew çawa ji vê meselê hûn dernakevin? Yani çi mantık e? Yani dipirse tabii Sabri Ok. Xwaste tercih rastî AKP ne demokratik bûne. Yani zextê ji xwe re esas digire dibêje. Mesela bi çend gotina basa helwesta CHP jî dike. Helwesta CHP dibe li gorî me tabii mühim e, giring e. Ev aqilê CHP li ku derê bu hetana. Yani gotina roj baş bikartîne. Yani roj baş CHP. Xêr e çima anha tu rabî ser xwe. Heta anha ew xwasa tiş hatin serê me tu li ku derê bû. وقتی که لهمبر سیاست دموکراتیک یا کرد لهمبر اراده ملت کرد او قصه زورداری زخت تونکرن ایرش هبون لهمبر AKP شما هلوستکی نشانه داد شما ضعیف تفگریه دپرسه صبری yok ایرو نچار مانه هلوست خواهی لهمبر AKP دی دیار بکن زلال بکن هوان نو از فرموله بکم درباره روجاوی کردستان ده پیشکتنه پر گرین کنه از گوتنه خوی داوید بیجم اگربستکی لسر زختا امریکای لسر زختا فرانسای انگلتره اگربستکی چی بیه دنابرا قصدی و ارتش ترکیه لبله he ilan بیه کنگی که پراتیکی آن پراتیکی ده لبله ilan بیه در روزن پیشمده belki سبه belki ایرو و اوی ilan کن دنابرا کردان دا یکیتیه کی چی بولا روجاوی کردستانه دوی علی ده همه هم ببیجم پرسکریک نما پیاده انه کسیله هف جویان بنابنکاریا قصدی و امریکای ev mühime peşmergeyin roşten Rojavay Kurdistan'ı tevli kasede edibin, tevliye pek edibin, lekilekavan vaki komiki sebukadinin evvana meselenin detayın, merut kare ser nikaş peke, evet navakada nikaş pekin ama bıgrani mesele hal bu ne? Denavara Kurdu Kurt'a problem ne mane? Hükümeteki nuhat avakırın li Şam'ı, Kurt'e da cih nagırın, çünkü Kurt bejin ew devleta ku de destûra wî ya bingehîn de de anayasa wî de heqê Kurdan tune be ew li hevkirina ku qesedê û heteşê çê kiribû eger de destûra bingehîn de neyê bicihî kirin çi karê me heye çim kabîneyekê de cihî digirin ji ber vê yekê bixasî hejde bîst wezaret hatin avekirin tê de ji xwe re cihî digirin ev ceribandin hemî demborîne îro heye sibê tune ye beriya me hekî jî kabîneyekî nû îlan kirin niha kabîneyekî nû çê dikin hikûmetekî nû çê dikin hemi wezaretin vana hemi de morîne yani Amerîkayê Ewropayê hê jî rewabûna heteşê qebûl nekirine hikûmeta heyê qebûl nekirine ambargo li ser wan dewam dike ew mehkûmê Kurdan e mecbûrin bi Kurdara li hev bikin niha şer û pevçûn di navbera heteşê û qesedê de tune ye li hevkirinekî heye tenê detay mane ez îro pozîtîv taxifim ev li aliyekî yani di hikûmetê de cî negirine cih negirtine ama sibê dusbe ev jî hildiweşe hikûmetekî nû bi tevlîbûna Kurdan wê çêbe ya din Selahaddin Demirtaş li ser zexta Yeketî Ewropayê dadiye Amafê Mirovanî Ewropayê wê were berdan biryar hatiye girtin ama kengê yek ji tiştê ku Yeketî Ewropayê zexta ku Yeketî Ewropayê dide ser dewleta Tirkiye ew e divê hûn divê pêvajoyê aştiyê de hûn bêkêrin hûn nizanin pêşkevin Selahaddin Demirtaş hem bi xîtabeta xwe hem bi aqlê xwe hem bi zanîna xwe tecrübeya xwe dikare pişkirî bide we divê pêvajoyê de dikare Kurdan jî Tirkan jî baştir îqna bike hûn bala xwe bidine di siyaseta Tirkiyeyê de ji cîhana Kurdî heta niha
مروه یکم کو کارب یه خطاب دل ترکان بکه سلاحدین دمیرتاشه مثلا اوقاس هنرمند هاتن در باس بون ده جیهان ترکیه احمد کایاج دناو دا مروه مثلا یلماز گونیجی دناو دا مروه بتنی کو دکاره دناوا ترکان دا سمپاتیا خو بده بجی کرن یعنی سمپاتیا خو بیجم سمپاتیا سیاست خو یعنی سیاست خو به ترکان بده قبول کرن سلاحدین دمیرتاش بونه حقیقتا هاتیا حس کرن يعني بر ترك حيراني وينه جا صحبتي وي جا اخفتنا وي جا منطقه وي حزدك وتشد بيجي تشتي منا منو تد بيجي مثلا حدين دميرتاش ما في كردان ما خوازه يعني نزانه بيريا كردا بشي زانه تني اسلوباوي جدايه يعني اواي بلي فكرنا منطق جدايه بس بر هوالي مهنه تشتي كود بيجي من يسال حدين دميرتاشه هلا اوي كود سير تويتري فلان فلان داخفن دا اخفتنا وان ده شدت هي پر حواله ما پر انسان مهنه دا اخفتنا وان ده تجاوز هي تشتي کو پر دبيجي جتنه يا دا اخفتنا ته ده شدت هي ما كي باوري تكره بينه بوان اخفتنا ته شدت جد بشقه دباره دفره مرو جگوتنه خو يعني گوتنه مرو وقت فکری کی بیان دکه دوان فکری خود استتیک به باشه دجوار نبه سرت نبه نرم به تو کسی کیش بر نرم بونا خواه واندناکی yani tu bi axaftin hişk kesini karı ikna bik. Na. Da siyasete hele de siyasete Türkiye'de jibut bu kar bir daki bir dili insana dibet nerm bakıf. Yani sedi sed zanım ku yani şuku şüphe gumantune em hammi insan ilme temaşetkin de mesela bedesxistina mafi Kurdan da emvaki hevdi fikre. Şuku şüphe he na. Şuku şüphe tune emvaki hevdi fikre. Fakat avay gotine cudaya, uslup cudaya, hitabeta insanan cudaya, Cem Saladin gelip serkeftiye. Jiber ve ki eğer der ki be vazife bigre eğer tabi evce eğer bigre dikare rola ki per ciddi bilize. Hayfe ku kurmancı tam ne kurmancı bu per hayfe. Ez dibêjim qey fêrbû di zindanê de ama derece kurmanciyê wî çi qasiye nizanim. Pir heyf e. Xwazî kurmanciyê wî hebiya. Yani ya imkan hebiya imkan tune. Ez hêvî dikim imkan çêbe demekî kin meru biçe Bakurê Kurdistanê meru bu kare beşxera bi hevra bixebite. Pir xweş dibe. Ez pir hewesiya xwe tînim bikar bim wisa weke rojnameger yani. û merov bikar be xizmetê bike ji vê pêvajoyê re. Yani pêvajoyekê bê şer û çek. Pêvajoyekê diyalogê demokratîkbûnê merov pêş bixe. Pir dixwazim têda ciyê bigirim ama çi wa dibe. Dewlet Baxçelî min got nexweş e ama sibê du sibê ew ê daxuyaniyekî giring bide. Li bendê bin. Ew ê çi bêje nizanim. Wekî din ji we re çi digot hevanno. Ya rîca min ji we ew e wextê ku min behsa têkiliya Kurd û Tirka dikin bi taybetî siyasetmedarê me. Ra nebin nebêjin Türk û Kurdan li Milazgirê wisa şer kir, Çanaqqalê wisa şer kir bi hevra nizanim di avabûna Tirkiyeyê de wisa şer kirin filan tiştî wisa êdî dewra wî derbas bûye. Yani bi hevrebûna Tirk û Kurdan li ser esasê şer daneynin ser masê. Türk û Kurd eger bikaribin eger bixwazin tabii rûpelekê nû vekin bila bi hevra aştiyê pêk bîne ne şer û pevçûna. Xelkê bila ji xwe re nekin hedef. Bi şer bila yeketiya Türk û Kurdan çê nebe. Welew ku di Çanaqqalê de bi hevra şer nekiribin. Di Milazgirê de bi hevra şer nekiribin. Avabûna Tirkiyeyê de bi hevra cî negirtibin şer nekiribin li hember İngiliz û Fransızan. Ya aniha imkanekî heye li ser masê Türk û Kurd
به هفره دکارن آشتیا روشلتا ناوین چه بکن امکان هەیە یا کەسێکی تو نەبچێ وان ترکای قناب کێش بوویت بێژم پێوی بسەلحەدین دەمیرتاش و هێواڵێوی هەیە یا دوێ پێواژۆدا ئینسانی زمان درێژ زمان توش جیوانتونەیە حیفە گونەیە پێواژوەیەکی هاتیە دەستپێکردن حقەتەن ئەز ڕێزدار ئۆجەلان پیرۆز دکم یعنی ئیمکانی خۆی قت هەڵ دەدە ڕێیەکی دیالۆگی بێ یا بە زمانی عشق نابێ ئیکلیم دەبێ بگوهرە yani demsal guheriye mesela de orta zivistanê de me çil xwe dikir em çawa hereket dikin em çawa tev digerin orta havînê de hevalê me hê jî li gorî zivistanê tev digerin ya çima li gorî zivistanê tev digerî demsal guherî avû hewa guherî îklîm guherî li gorî wî tev gere li gorî wî zimanekî bikar bîne yani pêvajo ev e pêvajoya ku em behs dikin li gorî demsalê ma em nizanin zimanê herî tu jî baxifin min di jiyana xwe de zimanê herî tu jî bikaranîye min gotiye Kurdistan ji faşîzmê re dibe Guristan ji artêşa tir re dibe Guristan ama vaya gotin vana sloganin vana têrê nakin hemasetin vana çare çi ye çare zimanê çareseriyê çi ye mesela ew li bendê bin li benda pêşketinên ji Rojavayê Kurdistanê pêşketinên herî girîngin ji we re bêjim çi dibin yani ji Rojavayê Kurdistanê li bendê bin tiştê pir xweş tên ka ez vê jî dayînim ser vê derê rova agirbest pêk hatiye du sê rojin êriş pir kêm bûne pir xweş e merov mesela bifikirin ku sibê ha Amerîkayê qedexeya firîna balafiran daye ser Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê nikare bifire bila xebera we hebe du sê roja pêk tîne ama zextekî pir ciddî heye sedemê ku Hakan Fîdan piş siyûxa kola û xurand û vegeriya Tirkiyeyek ew e yani ew hevdîtina Hakan Fîdan ya li Amerîkayê ne li gor dilê wî bû sedem ew e yani Rojavayê Kurdistanê ber bi pêşketinekî pir girîng ve diçe statûya wî hatiye naskirin diqata navnetewî de ne hatiye îlan kirin hatiye naskirin ne hatiye îlan kirin statûya Rojavayê Kurdistanê ji tiştên ku niha em daxifin ji wî pir zêdetir e nav ne mühim e xweseriye federasyone otonomiye bana ne mühim bana detayın bana awayê rêvebirina herêmê ye bila di pratikî de baş bi rêve biçe navî ne mühim e nav çi ye yani navê Kureyê Bakur çi bû mutluğa xaxtê de demokratîk heye yani Kongo Demokratik Cumhuriyeti heye demokratik ne mesele ye mesele di pratikê de Türkiye jî ji xwe re dibêje ez layıkım ama eleqa layıkî pê heye hevan ez xatir ji we bixwazim di saetên pêş me de ez bikaribim êvarê ez bikaribim bernameyekî çêkim zindî süper dibe eydiya we dîsa bimbarek be hûn her hevin hêvî dikim ku evin cejin heqeten bibe wesîleya aştiyê aramiyê huzûrê û bi destxistina maf û heq aqas bes e bin baş silav